avakirina her bajarekî dest pê dike ji taxekê an jî gundekî. Wiha ye Kobanî avakirina xwe ji taxa gumrigê dest pê dike. Ew yekemî tax bû li vî bajarê ku Hewqas mezin bû. Navê xwe taxa gumrigê lêbû ji ber navenda gumrigê ku li wê deverê hebû û tanûha navenda xwe heye. Va harata kevne, harata pêşîne şên bû, Ermenî ji Tirkiye hatin li wir rûniştin, Türkmen lê rûniştin, Kurmanc lê rûniştin vê haratê da. Qişla Fransa ew jî li wê haratê bû. Qişla misteşarê Fransa tê de rûdinişt. Ew haretek, ew şareek li qulbeyê vê haratê hebû, ew jî çarçiya bajêr gişkî bû. Taxa gumrigê an jî taxa Latînî wek rewşenbîrên Kobanî navlê dikirin. Ew cîwarê hemû neteweyên ku li Kobanî bûne mîvan û jiyaneke aştiyane bi hevra derbas dikirin, bêyî ku ziyana wan li hev çê bibe. Ji bilî wê ku ev taxa bazara Kobanî bigiştî bû. Va harata bajarî bûn ji xelkê Kobanî bêtir, lên ji ber ku êtê da Ermen bûn, Tirkiye hana ji Türkmenî hana hatî ew jî tê rûniştî, ew jî bajarî bûn. Mutaayiş bûn bi hevra ti teda kesîn kesîn nakir, bi hevra derbas dikirin jiyana xwe. Lê rojhilatî wê taxa kaniya Erebane û li rojava destpêka kaniya Mişidê ye. Bermahiyên ku dîroka vê taxê şirove dikin gelek kêm in. Sedema serekejî wê re hatina lehiya di sala 1959 da ku gelek avahî bi xwe re wêran kirin. Di 59 da ku lê hat, lê mîtrokê mîtro nîvekê rabû, haret gîşkî zeb kir. Ku ba'dî lê çû şinda rê lê xist gî çirmîş bû, kelpîç bû, gî çirmîş bû. Hinek lê şehet andin jî. Kopri ba kopri ne ku Amritsar, ew texle kir, kopriya texle kir, ew resîbî wê. Ew xwasa sala texle kir. Gîşkî çirmîş bû, xelkê ra kir, ji xwe re blok lê kirin, îyi blok lê kir, îyi çê kir. Tiştên li vê taxê hebûn di wê demê da pêwîst bûn ji her bajarekî re, wek çayxane, hotel, her wiha sînema ku tanûha Kobanî jê mehrûm e. Li aliyê din tevî ku xelkên vê taxê li ser dergehê sînorî bûn, lê ti sûd di warê aborî da jê negirtibûn ji ber ku di temenê xwe da ev dergeh nehatî vekirin. Walad Bekir, Orient News.